Ew şirketê me yî Kurda hene, dewlemendê me yî Kurda hene, te fêm kir. Yanî bi rastî jî ne tiştek e. Ne tiştek e. Her tim jî ez dibêjim, ez dibê dewlemendê yê dinyayê te fêm kir, pişta her tiştî ji bo wextê bimrê cehdek min hebî çi. Belê, bêguman. Cehdek yanî tiştekî wî. Yê me yê Kurda wî tiştî nafikirî. Ez hêvîdar im ew dewlemend û ew firmê me yê Kurda wilo li ser hunermenda jî bisekinin, piştgirtiya wan bikin. Ne şert e ez yanî taban ez dixwazim ez bim bêguman yanî firseke wilo bê her kes kî dixwazê. Strana herî xweş ya bi dilê te çi stran e? Strana te? Gelek in lê di strana westiya de bû. Ez diçime dinyake dî wextê ez dibêjim. Lê te ew strana westiyayî gotiye ema mirov ti caran te westiyayî nabîne. Na. Her tim her demê li ser piyan û zindî. Ber xwe dima heta ji morê. Ew ew stran çawa dest pê dike? Pir perçeyekî. Westiya bû ji rêke dûr. Dinaliya ji birîna kûr. Westiya bû ji rêke dûr. Dinaliya ji birîna kûr. Hişte xwe da dareke stûr û distran û distran. Hişte xwe da dareke stûr û distrand û distran. Her hebî. Lê her çiqas klasîk be jî pirsekê dixwazim bikim. Bêhtir li kê guhdarî dikî? Dengê herî xweş bo te. Yê bi Xwedê niha her tiştekî nû derkeve ez lê guhdar dikim. Dixwazim bînim çi çi bo yanî ez li Mihemed Şêxo ez guhdar dikim. Li Hesen Cizrawî ez guhdar dikim, li Kewîs Axa kê kêfan gelkî Kewîs Axa a û Hesen Cizrawî tiştekî yên tiştine Mihemed Arif hene bi rastî ez jê fêm nakim. Ew jî nizanim çi dibêjinê serbest dibêjê xeyalekê dibêjê wextê dirûnê dibêjê. Tu nikarî ezber bikî. Ez nikarim stranê na ez bikevime weke dibêjin hundirê stranê de. Xêro, eger me Xêro weke hunermend nedîtiba, te dixwest bibî çi? Şervan. Şervan? Pêşmerge. Bibayî pêşmerge. Bibayî pêşmerge. Tu nebûyî pêşmerge, bûyî pêşmergeyê hunerê. Erê, ez bûma pêşmergeyê hunerê. Dema ku ez te li ser sahneyê dibînim, taybetî dema diaxivî, ne strana dibêjî, pir dikevî heyecanê. Di kongreya Partî Demokratî Kurdistan de jî dema tu hatibûyî dawetkirin, tu diaxivî li hember Serokê Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî, tu pir bi heyecan bûyî. Min tu bi heyecan dîtî. Ewna berî hemû tiştî bi rastî ez cara yekê Serok Mesûd Barzanî ez dî û û cara yekê ye Hikûmeta Herêmê Kurdistan hemû di bin banekî de di wî kongreyê de hatine cem. Te dît hemû li pêşiya te ne, li hember te ne. Hemû li pêşiya min in. Weke min got jî ez bi rastî ti cara ez nanîvsênim û pêşiya xwe not kim û nizanim çi ne. Hestê ku tê ser tê dilê min û zimanê min di wê kêlîka ez pê tesîr dibim. Wê demê dibêjî. Ez ez dibêjim te fêm kir. Yanî di biçûçikaniya min de yanî ez min min digot ax rokê ez ê bime pêşmerga û ez ê rehmetiyê Mela Mustafa Berzanî bibînim hey. Em biçûçik bûn emrê me deh salî bû 11 salî bû. Û çû yanî rehmetiyê Mela Mustafa çû û nedît azadbûna Kurdistanê. Me meyze kir Kurdistan parçek ji her ji her çar biranan parçek azad bû. Tem jî hêt xeterê de divê ez her tim dibêjim divê em her tim hey jê hebin. Lê no em hemû parçê dîtir li hêviya wê ne û mihtacî wê ne. Hemû hate cem hev û min carekê dît ez Birêz Mesûd Berzanî, Serok Mesûd Berzanî li pêşiya min e. Ez. Te nizanibû çi bêjî? Ez bi rastî ez wilo mam çi bêjim ha. Û min ew axiftina bi beraet û xweş û erê li gor gereka tiştê wilo ve me rox hazir ke lê min got ez ti cara xwe hastê min çi bû min got. Û ez gelekî jî kêfxweş im di. Difikirî li Başûr dema pêş te konsertan pêşkêş bikî yan jî tu projeyên te cuda hene ji bo Na ti proje nîne lê ev ne min ve girêdayî ye. Ez her tim hazir im. Te fêm kir. Çilo em her tim hazir in li Diyarbekirê û Batmanê û li Bakur em. Weke ku li Bakur pêşwaziya te tê kirin ji aliyê gel ve, ji aliyê hezkiriyan ve. Başûr jî her wiha te nas dike? Başûr a min nas dike bes ez hezkiriyêm hemû Bakur in. Yê ez karim bêjim serê sedî not te fêm kir bêhtir ji ji başûrê ro yanî ji pêtir parçeyê me yê Sûrî jî başûrê Rojava yê min hemû yê bakur in. Di vê dema dawiyê de kampanyayek di înternetê de li hember te heye. Kî bi rê ve dibe kî dimeşîne meseleyeke din e. Di havîna derbasbûyî de li Heleb te konsêrtek yan jî beşdarî konsêrtekê bûyî, te konsêrtek çêkir. Li wir te hinek axaftin kiribûn û te gotibû Beşar Esed serokê me ye û ala me ye û tiştên bi vî rengî. Ev ji aliyê gelekan ve şaş hate nirxandin yan jî şaş hate dîtin, tu hatî rexnekirin. Îcarê li ser vê meselê pir kurt ji kerema xwe re tu dikarî çi bibêjî? Min konsêrtek li Helebê da, şert û merc û zirûf û. Pir dijwar in. Tiştê ku di Sûrî de kes nizane, te fêm kir. Yanî hinek derketin ser televîzyona Sûrî Kurd. Derketin ku Kurd li Sûrî nînin. Ku Kurd li Sûrî nînin. Yê min ez derketim min got berî hemû tiştî ez ne siyasetmadar im. Te fêm kir. Siyaset Em jî te wek siyasetvan nas nakin, wek hunermend nas dikin. Dema wek hunermend ji te tê hezkirin, ji dengê te tê hezkirin. Ne weke siyasetvan. Bawer bike na. Ne got ez ji vê meselê baz dim min negot. Na na min gotiye. Bika min got şert û mercê Sûriyê taybetî ne ji dinyayê hemûyî ferq dike. Hûn hemû jî dizanin. Her kurdek zanê, her însanekî ewropî jî zanê. Te fêm kir? Min dixwest, min dixwest destê aşîtiyê, te fêm kir? Weke hunermendekî. Weke hunermend. Weke hestê min didît. Weke zanibûna ku ez dizanim. Min dixwest di rêka çareserbûneke di aliyê hunerê ve em li Sûrî jî te fêm kir? Hunermendê me bikevne Sûrî de çilo ku li Diyarbekirê jî wilo çêbû. He? Yanî min tiştek got, min tiştek got. Te got ev ax axa me ye jî. Min got ev ev axa me ye jî. Te fêm kir û me di ber re şer kiriye. Te fêm kir weke niha min got ev beyreq jî ya min di bin de ye. Şehîdê herî di ber Sûrî de ewil daye kalkê min e. Te fêm kir. Yanî Kes wana nizanê te fêm kir ku 20 gundê me birine û niha tê de ne û hemû li ser sînor e behsa vêna nakin. Yanî ev nimeta biratiya me û kurd û ereb heta niha ku bi rastî em wa di sifrekê de dixwin te vê behsa vêna nakin. Behsa sloganekê dikin axiftinekê kir min kiriye û min tiştekî min digot ez ê pir hesabekî dijwar jî bidim ser vê axiftinê lê me'l esef Te dixwest bi wê rêya wê axiftinê riyekê vekê ji bo hunermendê din ku bikaribin li vê derê karê hunerî bikin. Eyn armanca min ev te fêm kir. Hinek kes êşiyane. Ez ji ti cara ji rê derneketime her tim ez bi welatê xwe bi miletê xwe difikirim. Lê heke ev însanê ku min gotî belkî te fêm kir gelek hene însanê wa di hepsa de bin. Heke bi rastî ev axiftina min ew êşandibê ez lêborîna xwe ji hemû miletê xwe û gelê xwe ez dixwazim û ez naxwazim te fêm kir ji xeyrî vê peyvê jî ser biştexlim. Belê. Ebed ez lêborîna xwe ji gelê xwe. Kurd ji te dibîsin û Xêro em dema ku behsa Xêro Ebas dikin em behsa Xêro Ebasê hunermend dikin. Bêguman tu siyasetê nakî û her kesê ku te nas dike te wek hunermend nas dike. Dema ku ji te hez dikin, ji stranê te hez dikin, ji dengê te hez dikin. Bêguman Ev hezkirin girêdayî berhem û hunera te ye. Berhem û hunera te çiqas pêş keve ew hezkirin jî her ewqas zêde dibe. Xêr û pirsên min ev bûn. Hêvî dikim her serkeftî bî, dengê te her weke her carê xweş bimîne û te her demê jî wiha zindî bimînim. Ciwan. Sax bê, sax bê. Spas dikim. Spasî programa te dikim û. Ev hevpeyvîneha gelekî kurt bû. Fêm kir û hunermendê kurd dilê de gelek tişt hene. Dixwazin gelek tiştan bêjin zeman tune. Lê zeman tune. Ez spasiya tîmê te dikim Kurdistan TV. Ev yekemîn yekemîn hevpeyvîna dirêj e ku di Kurdistan TV de li gel te Ev rast e ev cara yekê ev hevpeyvîneke hal û dûvdirêjê hev. Ez hêvîdar im hemû her çar parçeyê Kurdistanê ku vê çîkê bînê razî bê û ez tiştekî kêm nivîsî hebe ez lêbûnîna xwe ji gelê xwe dixwazim. Gelekî spas. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja em gihîştin programeke din ji programên ezmûn heta careke din her şad û bextewar bimînin. Êvar baş.